Parêzgarê Diyarbekirê Munîr Qaraloğlu piştî ku li şantiyên nûjenkirinê geriya, ragihand ku li kela Diyarbekirê 4 qonax berdewam dikin û bi qonaxa pêncemîn jî dê 95 metreyên deniyên kela Diyarbekirê bê nûjenkirin. 5. etap restorasyon projesi arkadaşlar ve bugüne kadar Li qonaxa pêncemîn ya nûjenkirina kelha Diyarbekirê de dê 11,905 metreyên kelheyê bê nûjenkirin. Ev beşa kelheyê, beşa ku herî zêde zirar dîtiye û hatiye têkbirine. Bi fermana Serokkomar Erdogan û bi piştgiriya Wezareta Bajarvanî, Hawildorê û guherînên Seqayê, hem paqijiya li derdora Sûrên Diyarbekirê, hem jî nûjenkirina birc û kelheyê ber bi dawiyê ve diçe û înşallah teqrîben 500 roj bişûn de hemû merheleyên nûjenkirinê dê bên temamkirin. Xebatkarên ku di nûjenkirinê de peywirdarin ji radgînin ku karê wan gelek baldarî dixwaze û zehmet e. Lê rolgirtina diparastin û nûjenkirina ciyên wiha dîrokî û qedîmda jî wek şanazî bilêv dikin. Davut Aslan jî li şantiya nûjenkirinê formenî dike û tîne ziman ku ew ewil destwerdanên ku hatine kirin bi baldarî paqij dikin û piştra jî li gor mîmarî û rastiya kelayê nûjeniyan dikin. Tarihi yenilemek aslında herkesin isteyebileceği bir duygu. Bi rastî di nûjenkirina ciyên dîrokî de karkirin, ciyê kêfxweşî ye ku mirov rastexwe di nav wê dîrokê de digere. Di karê me de beriya çêkirinê divê em zirar nedinê. Loma jî baldariyeke baş dixwaze. Di berhemên dîrokî de parastin, xala yekeme û yên din piştretên. Em jî bi zanînê û bi kêfxweşî karên xwe dikin. Hat ragihandin ku li gel nûjenkirinên li ser Sûr û bircên kela Diyarbekirê tên kirin li nav kelayê û li derveyê kelayê jî li gor ku welatî û geştiyar bi hêsanî û baştirîn bigerin û bibînin ji nûva tên sazûman kirin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.